زمان آیتك ج آیتên Xwedê ye, nasnameya her gelekî zimanê wî bi xwe ye. Heka miletekî zimanê xwe ji dest de, ev tê wê wateyê ku ew milet li ber neman û qirbûnê ye. Lê heta ku zimanê neteweyekê hebe û geş û zindî be, ew netewe dê li ser rûyê qadê gul vede. Seydayê Tîrêj li jêr navê ziman helbestek afirandiye û tê de diyar dike ku hebûna milet girêdayî hebûna ziman e û dibêje. Gelî Kurdên bîrewer, keç û xortên xwendewar, ev zimanê meyşêrîn xuya tê ber bi xwar. Gelek şerm û fihête zimanê bav û kala, em îro ve dibînin ji hev dibe tar û mar. Mana û hebûna me zar û zimanê me ye, ku ew herin namîne ji mer tukok û bintar. Nivîskar û têkoşerê Kurd Duktor Nureddîn Zaza carekê di zindaneka Sûriyê de gotibû, em ê zindanê bikin dibistana zimanê Kurdî. Zaza giringiyeka mezin dida zimanê Kurdî û wiha digot, heke tu bixwazî xwe bi xelkê bidî naskirin, zimanê xwe bixwîne û bide xwendin. Mîrê Kurd Celadet Bedirxan piraniya jiyana xwe terxanî zimanê Kurdî kir û her xema ziman dixwar. Celadet li ser giringiya ziman wiha dibêje. Şerma mezin ew e ku mirov nezanê xwendin û nivîsandina zimanê xwe be. Îro hînbûna xwendin û nivîsandina zimanê dayîkê ji bo her miletekî êdî ne tenê erkekî kesîtî ye, lê erkekî miletiyê jî. Besa Mustafa Rûdaw.